Ez ê niha ji we re behsa çîroka zarokekî ji Amûdê bikim. Ev 11 roj in wenda ye. Navê wê Hîlîn Mûsa ye. Ji bajarê Amûdê ye. Sê sal in li gel malbata xwe li bajarê Qamişlo dimîne. Ji bo ku biçe dibistana dibistanê îmtîhanên xwe pêşkêş bike wenda bûye. Dayika Hêlîn navê Gulbahar Osman e ji Rûdawê re dibêje Keça wê roja 19 vê mehê çûbû dibistana Zekî Ersûzî li Qamişlo ji bo ku ezmûnan pêşkêş bike. Dema ku ew birayê xwe vedigerine mal li ser riya vegerê li nêzikî Nadî Eşşebab şer di navbera wê û birayê wê de derdikeve. Hêzeke emnî wan ji hev vedike yanî hêzên asayîşê birayê wê dişînin malê keç wenda dibe. Heta niha ti kesek nizane li ku derê ye û çi hatiye serê wê. Hêlîna 13 salî xwendevana refa heştan bûye. Dayika Hêlîn dibêje wê saziyeke rêveberiya xweser nehiştiye ku serî lê nedabe. Lê hemûyan jî ji wê re gotine ku ew tiştekî li ser Hêlînê nizanin. Ji Qamişlo Gulbihar Osman dayika Hêlînê li gel min e. Gulbihar Xan bi xêr hatî. Dikarî min min hinekî behs kir. Dikarî ji min re bi ferehî bêjî keça te çawa wenda bû û heta niha li ku derê ye û gumanên we çi ne, texmînên we çi ne? Ser çava birayê Dilbixwîn ehle û sehle. Keça min roja 19 mehê çû behsa xwe. Behsa wê li medresa Zekî Ersûzî bû. Got mama ez ê herim medresê û behsê ez saet ya 11 bê malê hevala xwe bi xwe bînim û em ê bên malê. Tê ji me re tişna çêkim got ser çava xwe min keçika min bereqe. Elmuhim keçika min gelkî jê hatîbû di medresê. Ez mam bendî birê wê bû saet 11 nehat. Saet bû 11 û nîv birê wê hat got mama ez û xwe xwe pev ketim ba deriyê hedîqê û heva ciwanê şorişger miqabilî wan in. Xwe min xwe min ji hev vekir ala esas no me li hev bînin. Xwe min dan alîkî û min xeyidîn û min şandin malê. Min şandin malê got her ana me xwe te pêşiya te bişînin malê bi seyarakê. Kanî min Heylînê negiyayî malê min guhna negiyayî malê. Ez rabûm çûm wê dekê devê deriyê devê deriyê Medînet Şebab. Min ji wan got keçika min hatî cem we ka ne li cem we yê got na kesek li cem me tune. La wela keçika min li cem we yê got kesek li cem me tune. Bavê wê hemban bavê wê kir. Bavê wê hat ji Amûdê bû hat kanî keçika min got keçika te ne li vir e. Got ez ê xwe bişewitînim çiqmaq danê goşte xwe bişewitî. Ne xema me te xwe şewitan bi kêfa xwe yî. Me kir hor hor ka qîza min ka qîza min. Elmuhim daketin bi me ve got keçika te Na ne li cem me me nedîtî û em nizanin bê kanî. Law keçika min walla birê wê dibê li vê ka we derbas kir vê dekê keçika min bidin min. Kesî min tune keçika me wehîd e. Ez û vê keçikê ne. Çar birê wê û ev keçik tenê. Û ez insanek muqeed bim. Yanî bi zorê ez yanî nikekî min meşlûl e. Ez bi zorê dirim û têm. Keçika min bidin min. Va dibînim bi zorê zilkişiya min jor. Ku keçika te ne li cem heye. Min xwe avêt hemî mekteba. Hemî mektebê li van dera. Aha. Dibêjin keça te ne li cemê ye lê ema kurê te dîtiye ku ciwanên şoreşger keça te birine? Ma gava gipev ketin wan ji hevdû qetandin. Aha. Tu çûyî cem wan jî xwişka Gulbahar. Tu çûyî cem ciwanên şoreşger. Li Qamişlo tu çûyî cem wan? Ez çûm cem wan. Dibêjin ne li cem ye? Ez ne carekê çûm. Ez gelek cara çûm cem wan. Gelek cara. Û bi ti awahî piştî ku keça te hate birin ti telefon ji te re nehatin. We kesek... Xwezî bes hema Aha. Xwezî bes hema dengê wê bihata min. Kesekî ew nedîtiye yê ku hûn nas dikin? Kesekî keça te nedîtiye? Na na ebeden ilmê wê giş ser me qetiya. Ebeden ne dengê wê tê me ne kes keşmer tişkî dibêje ne kes pêş me dike. Ebeden kes em nizan tiştekî li ser. Ev ev îro 11 ro. Telefona wê jî birine. Telefona wê jî cem wê ye. Ah. Keça te çend salî bû? Keça te çend salî bû? Keça min 13 salî ye, 13 sal. Zarokê. Ew 13 sal. Sefa heştayî. Ê hûn texmîn dikin biribin ku derê? Li Qamişlo be yan derxistibin derveyî Walla birayê delal ez nizanim. Walla birayê delal ez nizanim. Ez derek nema ez neçûmê. Min xwe avêt hemû mektebê wan jî kê û kesekî mir tiştek nekir destê min de. Mekteba rizgarkirina zarokan heye li Qamişlo. Carekê bû mîvanê me mudîrê wê berpirsê wê soz da got hemû dayik û bavên ku zarokên wan hatibin birin werin cem me em ê alîkariya wan bikin. Hinek zarok vegerandin jî. Hûn çûne cem wan? Wallahi birayê delal ez çûm cem. Ez û bavê her du em çûn cem û rapora wê secilandin û sûret me da wan û ala esas ilmekî bidin me. Ev îro deh roeyn û roja di dua jûlo em çûn cem cem wan. Tiştik ji me re nekirin. Ew jî ebeden tiştik ji me re nekirin. Çend kes bûn yên ku hêlîn biribûn? Niza, wallah lawik nizanî ku di Di do tenê ew ji hev qetandibûn û çûbû. Dema ku zarok keça te hêlîn birin, birayê birayê wê navê wî çi bû birayê wê kurê te? Şiyar. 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 Şiyar te, te şiyar bi xwe re bire cihê ciwanên şoreşger ji bo ku şiyar bibêje we xwişka min. A. A a bir erê min bir wê dekî. Erê min bi xwe re bir got ev lawik ev û pev diketin û bes em nizanin ka keçika te. Mekteba wê jî çû. A. Mekteb jî nema. Na wallah. Heyf. Na wallah birayê delal na. Heyf. Ê baş hûn çi dixwazin? Ka daxwaza we çi ye? Banga we çi ye? Çi dibêjî te? Wallah birayê delal ez ka ez dibê ka çi ez çûm van munezema gişa ez bê ka munezema heqûq tifil kanî ka munezema Umam Muttehidê kanî ka heqûq mer'a kanî UNICEF kanî ka çima ev wilo dibil vê bajarê me çima Çima keçika wilo qasirî çûçik wê ji himêza min derxistin. Em karin hemî tiştî birayê delal bihemilînin feqîr, fiqir û cû û hemî û birçîbûn û mişar'a razên bes keçika bi çûçik û ji himêza min derxin gelekî zehmet. Keçika bi çûçik û qasir û wehîd. İnşallah wê vegerînin min dît yanî suretê keça te dibînim bi rastî heyf e vê keça te ji dibistanê derxin bibin nizanim yanî nabe ti awahî bibin û hêvî dikim ew kesên ku keça te biribin li dengê te gudarî kiribin û keça te di demeke zûtir de vegerînin. Zor zor spas ji Qamişlo Nîvana Miboyî Gulbihar Osman dayika Hêlîn keça 13 salî ku dibêje ciwanên şoreşger ew birine û ji ciwanên şoreşger û berpirsên Rêveberiya Xweser û Asayîşê kî binîtî daxwaz dike ku keça wê vegerîne.